Dubare dema we xweş be guhdar û bînerên hêja di beşê çîroka serkeftiyekî îro ji me behsa serkeftina ciwanekî Kurd ji Rojavayê Kurdistanê li Elmanyayê di bawernameya amadehiya giştî yê yekem derketiye Fîras Luqman Osê bo ku em çîroka wî nas bikin niha Fîras bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe dema te xweş be Fîras. Roj baş. Roj baş te re mamosta Şevîn. Roj baş ji bo te Fîras û spas ji bo tevlîbûna te û pîroz be ji bo vê serkeftina pir baş em bi te serbilind in ku yê yekem li Elmanyayê di bawernameya amadehiya giştî thanewiya am. Pîroz be. Ez jî gelekî spasiya te dikim mamosta Şevîn. Gelek spas ji bo te. Baş e Fîras destpêkê ji bo xelk bêhtir te nas bikin dikarib bi kurtî xwe bidî naskirin gelo Fîras kî yê û ji ku derê yê? Navê min Fîras Luqman Osê ye. Belê. Ez ji gundê Gedahol im ji bajara Terbespiyê. Belê. Û ez niha ji bajarê Êsn li Elmanya dieyşim. Baş e Fîras ji kengî hûn koçberî Elmanya bûne ev çend sal in? Ev bûne şixulê neh sal e. Yanî em 2016 em hatine Elmanya. Belê. 2016 hûn li ji 2016 hûn li Elmanyayê. Niha li Elmanya ne niha hûn ji destpêka hûn çûn. Ew qonaxa destpêkê çawa bû Fîras? Civakek nû, derdorek nû, zimanekî nû. Wala gelekî gelekî zehmet bû. Yani hingî min gihana Almanya yani zimaneke nû bû, alemne nû bûn, adat û teqalîdne nû bûn, yani mujtema bi ekmelo nû bû. Vêca yani lazime yek ji bo ev zehmetbûn xilas kê, lazime yek îndîmac kê û ji bo yek îndîmac bê ji min re lazim bû ez ziman bixwînim û ewelîka gelekî sab. Baş e. Destpêkê te ziman xwend û ta ku tu giha em bêjin ev xwendina han bawernameya wê te stend bi astekî pir baş û yê yekem. Niha Fîras ev bawernameya han ev asta baş û encama baş te çawa karîbû bi dest bixiste? Ev serkeftin. Erê wala ewelî ez gihama Almanya vêca ziman dixwend. Vêca ewelî min Almanî gelekî hes dikir. Almanî gelekî hes dikir. Divê Almanî gelekî dixwend. Yani her ro Almanî dixwend. Û ewelî em çûne medresa ya lacea ya ziman tê de dixwend. Vêca elemetê min gelekî gelekî qenc bûn. Vêca min şiyandine medresa mutefewiqîna ya Almana. Vêca wê derê hemû mewadê Almanî hemû mewad Ser li zimanê Almanî bûn. Vêca ji wê derê zehmetbûn hê jî belişî. Yanî riyadiyat, çîroka Almanî, ciyografî hemû ser Almanî bûn. Vêca ji xwe albakalorya de jî gelekî zehmet bû. Vêca ê min ji xwe re lîstek çêkiribû, nuqat çêkiribûn ez çilo bixwînim û Ez bêjme te çilo dixwend yanî nasaha bêjim. Baş e Fîras mê behsa vê xalê bikin. Ku şîreta te ji bo wan ciwanên ku bixwazin yan dixwazin vê asta baş bînin çi gerek çawa gerek bixwînin. Lê berî wê jî pirsek bala min dikişîn Fîras ku medresa mutefewiqîna Ew dibistana kesên serkeftî ji bo xwendekarên xwendekaran li Elmanyayê bawer im wek minhak hebû wê çaxê ku tu çû wê xwendinê. Erê piştî medrese dît ino ez gelekî şatir im û ez gelekî neşît im û ino bûne du salê min sê salê min hatime Elmanya ez gelekî elemetê min gelekî qenc in bêca medrese bi xwe min şiyande minhekê yanî şixulê 2000 2000 xwe qedimandin bes 35 ji wa birin navê men menhê ji da tiştî pêncî re ev ji ê Almanya de jî gelekî qenc e. Belê. Min hez sê sal bû. Vêca madiyen jî arî min dikirin yanî pere dane min ji bo ez xiradê medresê bikirim û me'newiyen jî arî min dikirin. Yanî neşatat hebûn ser te lehde rojê etla neşatat hebûn yekî çû wê derê hev re diştexilî behsa meşakilê Almanya dikir behsa siyasbûnê dikir. Vêca ev menha quwet da min ino ez hê xweş xwe ji bo ez elemetine gelekî gelekî qenc bênim sanewê li ame. Baş e. Li gorî te dibêje. Fîraz ku dana vê min heybo te alîkariya te kir ku te asta xwe baş bike di xwendinê dû ta di dawiyê tu bigihê vê encamê. Gelekî baş bû ji bo te ji bo tu xwe pêş bixi di xwendinê de. Niha Belê em behsa pileya te bikin 0.8 ev çawa yê li gorî bêjin rêjeya xwendinê niha li ba me em bêjin sed ji sedî ji bo xelk nas bikin ev encam çawa tê hesê? Erê li vê derê bekalorya Elmanya du sal in. Vêca nuqata yek îmtîhana dînê û îmtîhanê bekalorya jî talîkan e. Elmanya kamil in wan îmtîhana dînin. Vêca nuqat ne yekî. 4.0 heye ew ya herî kêm e. Vêca heta 0.07 yan 0.8. Vêca ya herî herî qewîn aniye. Yanî ez Çi dixwazim ez karim bixwînim Belê. kîja camia bê. Ev ya ya gelekî Yanî wek em bêjin 100%. Ya herî baş sifir. Gelekî baş e. Baş e niha Fîras ji bo xwendekar sûdê ji te werbigirin li gorî nerîna te ji bo bi destxistina encameke baş di xwendinê de gerek xwendekar li gorî nerîna te çawa bixwîne? Ewala ez karim sê weke sê nuqata bêjim. Bêj. Ê min dersê xwe bi ders ders xwend. Yani weke niha îro riyadiyat xwendibane, kurmancî xwendibane, almanî xwendibane, wê dersê dihatime malê min dixwend. Yani dixwend û roja etla jî sebt û lehed we hemû tişt vegerand bû. Ên îsbûê de xwe vegerand ji bo îmtîhana de dexet gelekî çênebê. Ji ber ku bes yek îmtîhanê tu bibelşî bixwînî dexet çê dibî û zehmet tê de hebê. Bes go yek ji rojayê rojî re bixwînî heta îmtîhanê îmtîhan nema gelekî zehmet bê wê jî yek bê vêca ez Belê Fîras dengê te ji ber qut dibe em ê herin ba hevalên xwe ta ku dengê te baştir bikin û em dîsa te derbasî bernamij dikin. Belê dîsa Fîras tu bi me re yî bi riya telîfonê dengê te niha bawerim baş bûye. Dengê min qenc. Gelekî baş e. Fîras te behsa ew şîretên te ji bo xwendekaran ta ku karibin asteke baş ji xwendinê bi dest bixin. Ji wan şîretan ji xwe te got ku divê xwendin di wexta wê de her derzekê di roja wê de bixwîne, di betlaneyan de vegerin li wan dersan yan waneyan. Niha şîretên te yê din çi ne? Ji ber te got sê xal in. Şîreta duwa yek ji xwe re ehdaf ne biçûçik bêjê. Yani yek bêjê ez ê îro va sefha xwênim, ez ê îro ez ê çend saeta xwênim û yek ehdafa ji îsbûê kamil re bêjê. Yani bêjim ez ê vê îsbûê vê madê hemûkî xilas kim, ez ê xwênim û yek mukafeata jî çêkê yani xelat. Ji xwe re. Yani bêjê gon vê vê kitêbê xwend yan vê pênc saeta şeş saetan îro xwend. Ez ê neşatata çêkim, çima mişwara, yanî ji ber ku Ez ê ji xwe tiştekî bikerim. Gelekî xweş e ev ramana han. Fîras ku ez karibim vê encamê bixwînim ez ê diyariyekî ji xwe bikerim yan jî ez ê xwe xelat bikim. Ev jî yek ji wan şêweyên ku te dikir te dixwend ji bo ku dikaribe astekê baş bîne di vê xwendinê de. Ya sêyem çi ye Fîras? Ya siyen ê min jî ev cem zehmet bû ji ber ku niha weke teknolojî yanî TikTok heye, Instagram heye, Facebook heye, Snapchat heye, YouTube heye. Vêca yek aqileyekî derbena nema karê bixwînê yanî terkîz ji binî nîne yanî yek 10 deqa ribek saetê ser kitêbê dimênê û yek nema karê bixwînî. Vêca ê min teqniyek heye ez karim bêjme hemû tlabê ên hat xwînin navê Pomodoro ya. Ew teqniyeka yek 25 deqa dixwînê û 5 deqa îstîraha çêdikê. 25 deqa dixwînê û îstîraha çêdikê. Vêca ev teqniya gelekî ariyekî dikê ji bo yek mirekez bimênê û ji yekî re yek dibêjê ez ê bes 25 deqa xwînim. Vêca yek quweta xwe gelekî diyê de û taqeta xwe gelekî diyê de. Vêca yek karê gelektir jî bixwînê. Niha ev wek tetbîqekî alîkariya xwendekara dikê ku carna jê şîreta dide wan ji bo ku bixwînin pişt re jî bêhna xwe berdin ji bo ku tekîza wan xurtir bibe. Tetbîq e. Erê. Baş e. A navê Pomodoro ye. Belê belê. Baş e Fîras niha gelo hebûn yên ku alîkariya te dikirin, piştgirî didan te? Erê wala ciyam û bavê min gelekî alîkariya min kirin. Xweham û birayê min yanî ciyam û bavê min ji bo xwendina me hatina Almanya û xweham û birayê min jî alîkariya weke misil li ala bûn xwendin vêca nijîn xwe taqet da min xwe û nidixwend û ev ê ino aîla min arî min dikir û bes weke ew menha behsa wê kir medreseyê de arî min dikirin medrese manewiyatê min qewîn dikirin ku min dişiyan de musabeqata ji bo ez wa bimeslênim vêca ev jî taqet da min neşat dane min ji bo ez hê gelektir bixwînim. Yanî dema ku xwendekar daxwaz li ba wî hebe, dixwaze xwe pêş bixe, ew civak alîkariya wî dike û minha jî didê dê û dema wî jî dike. Yek minha dê yanî çi yek neşît bê taqeta xwe bide de elemetiyê qenc bin minha ji yekî re tên. Yek dikarê herê musabeqa erê û neşatat jî ji yekî re derdikevin. Belê Fîras ji bo xelk jî nas bikin bawerim gelekî mewahibê te henin, behremendiyên te henin, nivîsîn jî yek jê ye. Erê wala ez jî ez hij nivîsînê dikim yanî ez dênim kitêba weke niha berî salekê du salan rîwayek danî zimanê ku Elmanî û ev jî ino neşat dane min ino digo ne ez ne bes ê xwînim ez ê tiştine dî jî kim ber xwendinê de ez ê nivîsînim Ez ê çima riyada bêje nivîsîn jî mewahebeke min e. Ha gelekî baş e. Niha ew rîwayet te çap kiriye. Ew jî rîwayetek te heye te çap kiriye. Pir baş e. Navê rîwayetê tercema wê çi ye Fîras? Bi Almanî nebê ji ber em fêm nakin. Lê tercema wê çi ye? Navê wê navê wê ji hevdû qut bûn û ji li herbê de hevdû dîtin. Aha, ka bi Almanî jî bêj. Ka bi Almanî jî bêj ser navê wê. Vom Schicksal getrennt, im Kampf vereint. Aha, pir baş e. Niha Fîras ji bo dema me jî hindik maye, tu vê serkeftinê diyarî kê dike? Ez ê vê serkeftinê ewelîşa diyarê aîleta xwe bikim, ciya xwe, birayê xwe, xweha xwe û birayê min û bavê min û a ehlê me li Sûrî û li Almanya jî, li Rojava. Û ê min ez vê diyarê li welatê xwe Rojava dikim û ez dixwazim ino ji vê şehadan qenc anî ez gelekî tiştekî qenc pê çêkim ji bo ji welatê xwe Rojava derbekê ez musaedê bikim arîkariyê pê bikim û em bihêlin bê ehsen welat. Armancek xweş e ku merov bixwaze li welatekî derve yê serkeftî derkeve, ji wê xwendinê baş sûd werbigire, merov xwe tekez bike ku ziman ne asteng e, civakek nû ne asteng e, em dikarin yê yekemîn li wî li wê civakê derkevin û ji bo xizmeta welatên xwe bike, her bijî ji bo te. Fîras di dawiyê de berî ez bêjim di dawiyê tu bixwaz çi bêje niha piştî vê bawernameya baş tu çi dixwazî bixwîne wekî beş di zanîngehê de? Wala ê min ez niha dixwazim tibba şerî bixwînim yanî doktoriyê di Almanya de û dixwazim doktoriyê bixwînim û pişa her me îxtîsasekî. Gelekî baş e. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje Fîraz kerem bike. Zewlîka mamosta spasî te dikim û kadrê Radyoya Puêr ji bo vê dawa muqabelê û spasî hemû ê hisa me dikin li welat Rojava û. Saet gelekî xweş. Saeta te jî gelekî xweş û pîroz bi ji bo te û em bi kesên wek te û xwendekarên me, ciwan û keçên me serbilind in yên ku astên yekemîn li wan welatan di xwendinê de bi dest dixînin. Ciwanê Kurd Fîras Luqman û Sêtib me re bo biriya telîfonê ji Elmanyayê gelek spas ji bo te.